Teqînek li bajarê Qamişlo bi motoreke mayînkirî pêk hat. Roja sêşemê 13 meha Oktoberê di saet 8:30 sibehê de bi dema Qamişlo teqîneke bi motoreke mayînkirî li taxa Kornîş pêk hat. Teqîn tirimbêleke hêza asayîşê armanc girtibû. Demek hêzên asayîşa Rojava di hundirê bajarê Qamişlo de bi karê xwe ewlehî radibûn. Di saet 8:30 sibeha de di taxa Kornîş mefreqa Xelîc duê demê de bi derbasbûna ereba asayîşê motorekî mayînkirî û li ser kontrolê hat teqandin. Di encama teqînê de hevalekî me bi endamê asayîşê bi navê Dilovan Taha şehîd ket û sê endamê dinê jî ê dewriyê jî birîndar bûn. Li her wiha jî gelek sivîl jî birîndar ketin di wê encama teqînê de. Hêjaya gotinê got teqînên di riya motorên mayînkirî de awayek nû ye ku Daişê bi kar tîne. Li gorî asayîşê ku ew berî niha di vê mehê de şeş motorên mayînkirî kontrol girtine. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ji bo dengê Amerîka tekez kirin ku asta hişyariyê li gel hêza asayîşê di astek pir bilind de ye. Tenê mayê ev pirsgirêka a em karin bêjin pirsgirêk yanî a motorayê ginikar di bendê me kontrola de ê derbas be di aliyê dinê de hem alîkar jêr hene di hundirê bajara de ew wek dibêje grûpê ê hîna wan girêdayî ê razayî. Her berî destpêka operasyonên leşkerî li dijî Daişê, Daişê hewl dide ku hejmarên teqînê xwe di nava bajaran de pirtir bike. Zana Omer dengê Amerîka, Qamişlo.